Çendîn bê kes û kûs im dilber. Tu kes êşa pêbendan mîna min nizane. A her kesî coteke î yên min çar cot in. Û ez naxwazim ti kes şopa her çar kelepçeyan di zendê min de bibîne. Di şevê reş û tarî de qetran qetran dibe ev dilê min ê çar parçe. Her tu tê bîra min çar qirçînî ji parsûyên min tên û her ez têm bîra xwe çar ferê hêsiran ji van kevanên ku bûne mextelên bêkesiyê têne xwarê. Agirekî har di nava cikeran de pê dikeve û ardo jî tu yî dilber. Û ev agir, belê ev agir her û her gur dibe. Min digot her dema min bêriya te kir, ez ê guleke bi çar xunçeyan peyda bikim, belkî ev rebenî û bêkesiya min hinekî kêmtir bibe. Lê bawer bike dilber, bawer bike gulên bi xunçeyan li van deran nînin û her gulek bi serê xwe ye. Min digot ez ê berê xwe bidim rojê belkî bêhna te jê were. Lê salê çar caran roj xuya dike di bin 20 û 10 tebeqên ewran de. Min digot belkî çend dilopên barana çiya û mêrgên te di nav ewran de hebe. Ez ê sebra xwe wan bînim. Lê cemeda xeribistanê ji ewran ne baranê terizê dibarîne. Li vir bayê Nesîm nahelise, ba û pok bi hev re rêheval in û ez bi tenê me. Min digot ez ê çar çireyan gur pêxim û li rê û şivreyan bigerim belkî qasidek pêrgî min were da pirsa te bikim. Serê xwe dênim ser kaba wê û her çar kêliyên dawê pê re derbas bikim û çar henaseyan ji bêhna porê bikêşim nava xwe. Belkî bêhna te jî were. Lê hîna rê xelas nebûna her çar çira lawaz dibin. Çok lawaz, çav lawaz û her der qetran qetran dibe. Winda dibim dîlbera min. Û bi hesreta qasid ji nû ve bêhna xerebistanê dibe henaseya dawî. Tenê bêkes, pabend û bi kelepçe. Belê dilber, belê. Bila tu hebe, bila ez bêkes û kûs bim, xerîb bim û bila ez bi pabend û kelepçe bim dîlberê. Lê ez ê rojekê bibim qasidê xerîbistanê, serê xwe denêm ser çoka te û ser pêhatiyên xwe ji te re bibêjim. Tu li benda min be dîlber, tu li benda min be, ez ê werim.